Kurdistana Başur, Serheldan û şoreşên wê, Kurdistana Rojhilat, Kurdistana Bakur, her wiha evê deng veda li ser Kurdistana Rojava xelkên me kar û bizav kirin ji bo wa têkiliya wa danûstandina ew qet kirina hatî kirin xelkê me bimînin girêdayî bi Kurdistanê van parçên dîva. Bêguman gelek kar hatin kirin. Komeli çi warê cimiyata xweyîbûn hat ava kirin, kubar hatin çêkirin, munazamat hatin çêkirin, eva hemiya ser rî nîşandanên wa wekû tiştên nefermî û biryar bûwa ava kirina walan lê ne eşkerî dît şoxulîn lê binda karê kurdayetiyê û netewiyê û hestê netewî nêv xelkê me da bikar danîn. Taybet mejbera got xelkê me nehate veqetandin ji ber duê serdemê da navbera her du cenga da cenga yekemîn ya duyemîn dinyayê da Partî Demokrat Kurdistan eyran hate avakirin sala 45 da her wiha 46 da Partî Demokrat Kurdistan Iraq hate avakirin.